Dembaş bînerên hêja yana Zaxo ya werzişî nihat amadekariya daye bo hindê ku dê beşdarî li Kuba Kendavî de bîtin li nava rasta meha ev sale. Her niha dest bi amadekariya kiriye her dîsan bo werzê bihêt ka yanê çi plan hene çi gorankarî dê hebin. Em dê mêvandariya Kak Emar Ferhad serokê yana Zaxoyê birêz ev demê te baş bîtin tu bi xêr hatî. Destpêkê çi amadekarî hatine kirin bo kasa Kendavê? Ev demê ya baştir em wek her sal ev rike ne bes bo kasa Kendavê kasa Kendavê şiyekê cewaz e hey bes wek bo her sal bo yana Zaxo em amadekariyên xwe pêşeya werzî dikîn elhemdulillah ev rike jî ta radeyekê baş me amadekariyên xwe yê dikirîn. Nisbetî yarîzana me amadekariya xwe baş dikirîn. Me de tê evroke ji kemê hindê ne em bişên jêrxana nadiyê jî em dirust bikîn. Meselen yarîgeha jî em çekê nîjen bikîn. Îhtîmal he van roja tiştekî baştir bê dikirin. Hîn çi dibêjine piştevanên yana Zaxo ku ev sala vê kasê dê destveyînin? Bêguman destveynana kasê kes dizan ke ev rike çi ye. Ne bes em hemî nadin dinyaya hemiya ji xeta û sîstemê xwe de dê daynî ku di ku di çarşê ferêqê bîne merkezên pêşiyê de. Em ê hemî hewl deyn wek kargêrî, em hemî gel yarîzanên baş em bişên dîf astê ew bira bo cor berdestê me hatiye em bişên ferêqekî wisa çêkîn em minafisa dewrî bikin an îhtîmal em dewrî bibîn. An ev rûke tu neşê li ev rûke hêj dewrî dest pê nekê tu bêjî wellahî min kas bo min an ez ê kasib bim. Belê. Yarîzan hemî tu hazir in? Yarîzan nêzîkî teqrîben nêzîkî 80 sedê me yê destnîşan kirîn. Nisbeka kêma may ew jî îhtîmal e bo van rojên dahatû ew jî dê hazir bin. Belê. Bo werzê bêt yana Zaxo çi gorankarî dê hebin ser astê yarîzanan? Heta nûke Çi goran çêbûyne, çend hatîne dî çend çend? Bêguman stratejîya me wek yana Zaxo ev rû ke em li ser hindê ne em pişt pişt bimînin yanî ev yarîzanên gel me bimîne neçite yanî îstiqrariyeta îdarî îstiqrariyeta la ava te hebite mesela ew yarîzanên me pêwîstî pê heyîn me girêbesê wan ajokirin û yê diyê diman înşela hindeke îzafeka cidîd bêtin bişê feydeke baş yana Zaxo jî werbigire. Kî çûye? Evêt ku weneviya biçît. Bêguman mesela Gustavo yekê ji baştirîn golkarên me bîne. Bondekê gelekê mezin hat wek kargirî me neşiya meselen em wî bire bo cayê bo dabîn bikin çû yan rek dî. Ebo Heşîş meselen yek ji baştirîn teklîfa me ye çepê bîne. Di wî wextê de ew wextê me Siyûla madî nebûye, meselen nadiyeka dî hate parekê dayê çû nadiyek. Ev her du yarîzanên hemî gelek karîgerî meselen em meviya be maban gel me. Bes elhemdulillah înşallah em ê bişin bo wê beter em bişin yarîzanên baştir bînin cihê wan. Nike halê hazir hîn danistanê li gel kîş yarîzanê dî dikin ku cihê wan pir bigene ve? Xwedê gelek ve heye. Mesela ew lijneka me pêk natiye bo dirustkirina înana yarîzanan ev rûkejik em ê ser şû dikîn. Bişên bo roja bê dê diyar bidin. Nexêr ne. Gelekê tayîn vîca em nizanin heta nûke dê çi lêt. Ser çawa. Gelek memnûn. Bînerên hêja ev e kurtiyek bû li ser ew amadekariyên ya Nazaxo.